گروپên çekdariyên li Efrîna Rojavayê Kurdistanê dimînin hejmarek welatî bi tawana pêwendiya wan li gel PYD revandin û berê wan dan cihekî nediyar. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di daxuyaniyekê de got ku grûpên çekdar ku navê polîsên azad li xwe dikin, doh yekşembê welatiyê bi navê Ciwan Mihemed ji bajarokê Meydankê yê bi ser navçeya Şeranê ve di dema hebûna wî li dibistana Şeranê ji bo beşdarî di xuleke amadekariyê ya mamostayan de ew jî bi behaneya danûstandin bi PYD re revandin. Heman daxuyaniyê serbar kir ku heman welatiyê bi navê Ciwan beriya niha xweradestê aliyên pêwendîdar kiriye ji bo çareserkirina rewşa xwe ya yasayî û piştî dana 100,000 lîreyên Sûriyê wekû bac hatî serbestberdan lê careke dî hatî girtin û vê hefteyê wê biryar li ser çarenivîsa wî bêdan. Heman rêxistinê amaje kir ku çekdarên bi ser grûpa Sultan Uthman bi serokatiya Ammar Biyanûnî berpirsê bingeha ewlehiyê ya ku her du gundên Qestelxidriya û Xidriya kontrol dikin, di 22 heyva heştan de welatiyê bi navê Mihemed Qeremusa yê naskirî bi navê bavê Şiyar ku temen 55 salî ye bi behaneyên nerast girtin û bi awahekî hovane ew îşkence dan ku şevekê piştî wê bûyerê di nexweşxaneya Ezazê de maye ta niha. Tê zanîn ku ew welatî karmendê Encûmena Xwecihiya Navçeya Bilbilê ye. Çekdarên bi ser grûpa Semerqend ve ji aliyê xwe ve li gundê Kefersefra li navçeya Cendirêsê welatiyê bi navê Rêzgar Hac Ebdo Hesen ji mala mamê wî yê ku lê dimîne piştî koçberbûna wan li Tirkiye ji bo nehê desteserkirin revandin. Li gor rêxistina mafê mirovan ya Efrînê niha diyardeyeke nû dûr ji reweştê tê rûdan. Ew jî avêtina keviran li ser malê Kurdan bi şev û roj ku ew jî awayekî nû ye ji bo bêzarkirina welatiyan û derxistina wan ji malê wan.